Bienvenidos a la Casa Blanca. Koçka Spî ragihand ku Serokê Emrîka Barack Obama doh roja Çarşemê sizayên li ser rejîma Bişar el Esed bo saleke din dirêj kir. Di nameya ku Obama bo serkirdeyên her du jorên Kongresê reşandiye, hatiye ku Serokê berê yê Emrîka George Bush di 11 Eyara 2004 an de îmze kiriye li ser mersûmekê bi cemidandina milkên hin welatiyên Sûrî û ferzkirina qedexekirinê li ser derxistina hin kelûpelan ji Sûriyê. Obama di nameya xwe de dibêje ku serokê berê van gavan daye bi sedema derketina hin gefên neasayî û emergency dijî ewlehiya netewiya Wîlayetên Yekbûyî û siyaseta wê ya derve. Obama got ku rewş neguhertiye ji 2004 an de û ev yek hişt ku wê mersûmê bo saleke din dirêj bike. Ew name tekez dike ku reftarên rêveberiya rejîmê ewlehiya deverê têk dide. Her wiha desthilatên rejîmê berdewam in bi fişarên xwe li ser hemwelatiyên Emrîkî. Wezareta Diraviya Emrîkî di dawiya meha duduwan sizayên aboriyên nû birin ser Benga Navendiya Sûrî û sê kompaniyên ku wek nixumandinekê kar dikin ji berjewendiyên Navenda Lêkolîn û Xwendinên Zanistî û yên berpirs li ser pêşvebirin û berhemînana çekên neasayî û roketên palîstî. Beyannameya ku ji aliyê Wezaretê derketî tekez dike ku ev gav hat avêtin ji bo zêdekirina fişarê li ser rejîma Sûriyê û qedexekirina bernameyên çekan, tişta ku di heman rêyên hewlên Wilayetên Yekgirtî diçe bi dîtina çareyek siyasî bo Sûriyê bi rêya guftûgoyan. Beyanname serbar kir ku siza bi tûl Rida berpirs di Banka Navendiya Sûriyê li xwe girt, bi sedema ku ji dêvla rejîmê wê kar dikir bi amadekirina pêwîstiyên kampîna wê ya leşkerî. Her wiha wan sizayan kompaniyên Sigma Tech li Sûriyê, Şadî bo bazirganiya otomobîlan li Libnanê, Denîs li Libnanê li xwe girt. Beyanname dît ku ew kompanî ji bo navenda lêkolîn û xwendinên zanistî kar dike ya ku navendeke hikûmî Sûrî ye, ji aliyê Ewropa û Wîlayetên Yekgirtî hat sizadan ji ber berpirsyaretiya wan di berhemînana çekên neasayî û roketên palistî û peywendiyên wan bi programên çekên kîmawiyê Sûrî hene.